Sefîrê berê yê Amerîka li Sûriyê di gotareke xwe de dibêje ku di van deh salan de, deh salên dawî yên şerê Sûriyê de, wî di derbarê dosya Sûriyê de gelek şaşî kirine, îtîraf dike. Robert Ford vê yekê dibêje. Dibêje nêzîkbûna Erdogan ji Esed lîstikeke siyasî ye ji bo hilbijartinên Tirkiyê. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li gor gotina wî bi wê yekê dixwaze berî hilbijartinan li Mosko ji Mosko, Şamê û Rêveberiya Xweser hinek qezencan bi dest xwe ve bîne. Binêrin beşek ji axaftina yan jî beşek ji gotara Robert Ford me ji we re amade kiriye. Dibêje Amerîka rê nade ku Tirkiye û Sûriyê balyozxaneyên xwe li Enqerê û li Şamê vekin. Amerîka li dij derdikeve. Robert Ford di gotara xwe de got, ji bo Erdogan di hilbijartina de bi ser keve, wê hemû kertên xwe yên li ser pirsa Sûriyê bi kar bîne. Dibêje, baweriya Serokê Sûriyê Beşar el Esed bi Serokê Tirkiyê Erdogan nayê. Tevî wê yekê jî Rûsya zextê li Esed dike ji bo ku hevdîtinekê li gel Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pêk bîne, hevdîtina li gel wî bipejirîne. Dibêje heta niha Ne Şam ne jî Enqerê li hev nekirine li ser gelek pirsan. Tirkiye di wê baweriyê de ye ku hikûmeta Sûriyê nikare rêveberiya xweser û PYD'ê ji nav bibe. Ji ber wê yekê jî li gor gotina Ford, operasyona Tirkiyê li hemberî Rojavayê Kurdistanê wê her demê di rojevê de bimîne. Robert Ford di berdewamiya gotara xwe de got, Dewriyên hevbeş di navbera Sûriyê û Tirkiyê de û her wiha Rûsya jî di nav de li ser sînorê wê astengiyan ji Rêveberiya Xweser û PYD'ê re wê çêbikin lê nikarin PYD û Rêveberiya Xweser ji nav bibin. Wê hevkariyek di navbera Mosko, Şam û Enqerê de çêbibe. Ji bo ku alîkariya artêşa Sûrî ya lawaz bikin. Robert Ford got, Wê di pêşerojeke nêzîk de hem rêveberiya xweser bimîne hem jî dagirkeriya Tirkiyê li ser axa Sûriyê wê bimîne. Got, Di şanda Amerîkî li Sûriyê nikare DAIŞ'ê û krîza Sûriyê çareser bike. Ev beşek bû ji axaftina balyozê berê yê Amerîka li Sûriyê Robert Ford.